Li aliyekî din Şaredariya Gel a Kantona Reqqa bi hevkariya Rêveberiya Xwecihî û şaredariyan dest bi projeya çaksazkirina tora kanalîzasyonên xerabûyî ya li taxa Ennahda kir. Destpêkirina projeyê bi piştgiriya yek ji rêxistinên civaka sivîl ên li Reqqa tê kirin. Armanca projeyê guhertina beşek ji torên kanalîzasyonê bi dirêjahiya du kîlometre û nîvan e. Ji wan xetek bi dirêjahiya 1500 ye û bi firehbûna 40 santîmetreyan e û 1000 metre jî bi firehiya 50 santîmetreyan e. Li gorî agahiyan lêçûna projeyê 80,000 dolarên Amerîkî ye. مشروع الصرف الصحي برنامج فرات اللي يستهدف حي النهضة. Bernamayeke me ya xebatê ji bo çaksazkirina kanalîzasyona li taxa Ennahda heye. Di projeyê de wê 2500 metre ji xetên kanalîzasyonê bi lêçûna 80,000 dolarên Amerîkî were serrastkirin. Di nava dûrahiya xeta navborî de dê 1500 metre bi 40 santîmî fireh be û 1000 metre jî bi firehbûna 50 santîmetreyan be. Her wiha em ê hejmareke mezin ji rêgaran çêbikin. Projeya me armanc dike ku rewşa xetên kanalîzasyonê li deverên armanckirî baştir bibe. تحسين الوضع وضع.